Ev dem û hemdemê xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM. Careke din li we vegeriyan bi xilekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kirî dibêje, Heta ku kefa dest reş nebe, tema dev xweş nabe. Kam hev re min re mê gelê navçeya Dirbêsiyê çi wateyê din vê gotinê bi me re be. Merheba. Ser çava. Çawa yî? Sax be. Em dikan te nas bikin. Navê te bi xêr? Brahîm. Ser çava. Niha ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya yî gotinek bav û kala yî. Berê gelkî bi kar te anî. Digot heta ku kefa dest reş nebe, tema dev xweş nabe. Erê. Ê watayê çi mana wê? Mana wê kefa destê te reş nebe yanî tu kar bike. Belê. Yanî tu kar bike kefa destê te wê. Kesê ku kar bike kefa destî reş dibe. Ê. Û yekî kar neke destî paqiş e. Ev e. Îca dibêjin heta ku kefa dest reş nebe tema dev xweş nabe. Erê tema xweş nabe. Ev ya rast e yanî Mereka kar neke çî neke destê me rê paqiş bê. Erê. Û kesê ku kar bike dikar tiştê bixwaze bîne. Wê bîne. Rast wê bi rast tiştê bixwaze bi cî tîne. De ereb dibên eriyet eb yelab. Belê. Erê. Yani ê ke teebî wê bixwe. Wê ne teebî naxwe. Rast e saet xweş be. Saeta te jî xweş be. Merhaba. Ser çavê me lew sax. Çawa yî? Wela saxet tu sax be. Em dikan te nas dikin. Osman bavê dilo. Ji vir ji Dirbêsiyê yî? Ez Dirbêsiyê. Ser çava xalê Osman. Niha zê pirseke ji te bikim gotinek pêşe gotinek bav û kalayê. Dibêje heta ku kefa dest reş nebe tema dev xweş nabe. He. Yani heta tu ne teabe tu yani tu nikaribi xwe bieyşî yanî. Belê. Dema ku însan biteebe tiştê ku bixwaz kar pêk bîne. Kar pêk bîne. Rast e. Saet xweş be. Saeta xweş te Gelkî spas. Ser çavê me helo sala ser. Merhaba Ser çavê me. Çawa yî? Tu sax bi tu sax bi. Em dikan te nas bikin. Navê te? Bi Xwedê navê min ji vê dayî. Ser çava tu ji vir Dirbêsiyê yî? Erê. Ser çavê me. Hevalê îşşallah qeweta Xwedê Xwedê we bistirîne. Sabe. Niha ez ê pirseke ji te bikim gotinek pêşiye gotinek bav û kalayê. Dibêje heta ku kefa dest reş nebe tema dev xweş nabe. Erê însan ne teebe naxwe. Belê. Însan ne teebe naxwe wey le. Niha însanê ku biteebî û ser xwe biwestê tiştê ku bixwaz kar dest bixe. Ê erê ê da werê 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 sax bû sax bû Xwedê we bistirîne. Saet xweş bî yadê. Sax. Gelkî spas. Xwedê we bistirîne îşşallah. Merhaba. Merhaba. Çay xal. Baş elhamdülillah. Xal tişkengê vî karê berbertiyê dike helaqiyê. Vê ma teqrîben 30 sal xweş çêbûyî. 30 sal. Xwedê quwetê te bê. Ez ê niha pirseke ji te bikim gotinek pêşiyê gotinek bav û kalayê. Dibêje heta ku kefa dest reş nebe tema dev xweş nabe. Ê ji barê wey. Watayê ji me pêş manayê. Wata wê yanî kar e. Ma destê te gemar nebû, tu neşixulî tê çilo ê tama devê te çilo xweş bibe. Bele. Dema ku însanê mirovê ke û kar bike tiştek ku xwest kar pêk bîne. Dest. Ekîd e, ekîd e veya. Bidûn şek. Ekîd. Saet xweş be. Ser çavê. Gelkî spas. Ser çavê malê sağ. Şopînerê me ji xwe li vê derê ji gera me nav kolanên navçeya Dirbêsiyê bi dayî dibe. Ji xwe gotina pêşiya ji bo vê hefteyê me cora hazir kiribû digot, Heta ku kefa dest reş nebe, tema dev xweş nabe. Ev gotina ha jî li ser rewşa mirovan tê bikaranîn. Geleke mirov hene westiyane lê xewn û xeyalê xwe bi tevahî bi cî anîn. Rast e ku gelekî westiyane lê hêviyê xwe di jiyanê de pêk anîne. Lê geleke mirov hene Geleke xewn û xeyalê wan heye û hêvîna wan di jiyanê de heye lê ji bo wê ti kar û xebatî nakin. Ev jî şaştiyeke pir mezin e. Ji ber vê yekê jî gotinê pêşiyên me digotin heta ku kefa dest reş nebe, tema dev xweş nabe. Ev wateya gotina pêşiya ya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû. Niha jî ji we re dibêjim xatirê we, huner şad û bextewar be.